Ji bernama Çanda Dayikê dema xweş bê temaşevanê hêja û delal em îro li gundê Berkevirê ne. Gundê Berkevirê dikeve rojavayê Derbêsiyê de. Em îro mêvanê gund in, em ê niha derbasî cem dayikê xwe bibin, hem dîroka gund ji nêz ve nas bikin hem jî em ê bi dayikê xwe re sohbet bikin û em ê radestî temaşevana bikin. Niha jî li benda me bin, em ê derbasî gund bibin. Merheba ji te re. Ehlen we sehlen. Çawa yî tu baş î? Hûn sax bin, Xwedê ji we razî be. Hûn ser serê û ser çavê min hatine, hûn û qenata xwe. Ez serbilind im bi hatina we, ez kêfxweş im bi dîtina we. Ehlen we sehlen. Gelek sipas. Ez jî spasiya te dikim ji dil û can û ez dibêjim tu her hebî. Em karin navê te nas bikin? Navê min Derya Ezîz Hecî Mensûr e. Ez ji gundê Selam im, girêdayî bajarê Dirbêsiyê. Lê mala min li ber Kevira Şehîda ye, ji ber Elvê de zewicî me. Ser çavê min. Emrê te çiqas e, çend zarokê te ne? Emrê min 47 sal heye. Du lawkê min hene. Lawkê min î mezin hendesa medenî sala dawî heye û ji xwe re mihendiz li ser kar jî karê xwe jî dike û xwendina xwe jî dike. Lawkê min dinê jî bi erdê xwe wan ve ye û kar jî wekî dinê ji xwe re kar dike. Xwedê emrê ya dirêj Wan zêde nekirine yanî tenê don e. Tenê du lawkê te ne. Xwedê emrê ya dirêj kê Rebî. Ê we jî dirêj kê. Em karin ji xwe te got ez ne ji vî gundî me. Em karibin hinekî behsa bîranînê te û dayika te bikin. Wexta tu û dayika xwe bi hevdu re bîranînê dayika te ji te re çi bûn? Wala dayika me zaroktiya xwe min li gund qedand. Ez çûm medresê. Lê min alîkariya dayika xwe jî dikir. Ji ber karê berê pir bûn. Tevî ge pir bû jî bes xweş bûn. Hinek heywanê cam hebûn dora 20 heba ji bo malê me cam xwedî dikir. Me jî alîkariya wê dikir wextê em ji mektebê dihatin. Me alî wê zarokê xwedî dikirin. Bexçê me hebû. Destpêkê berî bîr çê bibin me di hewşa xwe de bexçe çê dikir. Be'can bûn, dolmik bûn, mesen xiyar bûn. Me bexdûnis bû, pel bû, tişt miştê we rê dayika min di hewşê çê dikir, me jî alîkariya yê dikir, me av dida, me ji xwe re paqij dikir, me ciyê wê çê dikir, hazir dikir û dûr jî ez çûm bajêr min dixwend. Bajarê Dirbêsiyê ez û xwehê min û birê min ji min biçûktir bûn. Me heta sefê 12 Min xwend ema min temam nekir ji ber xwişkê min birê min dixwendin û dayika min nexweş ket û mala me giran bû min alîkariya dayika xwe dikir. Yanî te xwe ji yadê re veqetand û tu kar alî yadê bikî di hundirê malê de. Min alî yadê kir ez bûm kevanî jî û min kevantî jî dikir û min her tişt alî. Mêvanê me pir dihatin, şoreşger dihatin gundê me, me xizmeta wan dikir, mala me ji wan re vekirî bû. Yanî me pir alîkariya dayika xwe dikir. Ez ya mezin bûm malê de û ji bo xwehê min û biranê min jî bixwînin me yanî min xwe feda kir ji bo xwehê xwe û biranê xwe min xwendina xwe temam nekir. Ev tiştê te ayîne ser ziman ji xwe gelek yanî dibêjin fedekarî te kir hem ji bo yî dayika xwe hem ji bo yî wacîbatê xwe yî ji bo yî kar û xidmetê û hem jî pêşwaziya hevala jî te gelek Te heval jî pêşwazî kirin. Em te ji dil û can spas dikim rastî jî. Û hem xwendina xwe jî te bi dawî nekir, te ev xwe fedayî kir ji bo yanî ev qa tiştê te anî li ser ziman. Lîstikê we yî berê, demê berê digotin yanî çiqa keçik temenêya mezin jî dibû lîstikê we yî berê di serê we de bûn û ji lîstikê xwe jî qut nedibûn. Te ev fedayiya ku te kir yanî hem ji dayikê re hem ji pêşwaziya kesê ku te anî ser ziman re lîstikê xwe yî dema berê te pêk anîn, tu ji wa qut bûyî, te çawa kir? Wele lîstik me dilîstin, hevalê me hebûn ê di emrê min de hinek mesen hebkî ji min mestir bûn, hinek ji min biçûktir bûn. Me ji xwe re dilîst, me veşartokê dilîst êvarî, me bi heftoka dilîst, me me bi bûka dilîst, tişt miştê werê, me bi hindilkê dilîst. Lîskê zaroka wê çaxê ev bûn. Wê çaxê. Hindilkê çi ye? Wilo me ji xwe re erd dixetitand û ser nigekî wilo. Ew dibêjin hoqê. Eh. Erê. Ja me ji xwe re pê lîst. Wê çaxê lîsk ev bûn ma enternêt tune bû, televîzyon jî teqrîben tune bû yanî hebû bes ne wek anha bû. Meselen el'ab tune bûn ev lîsk lîstikê wê çaxê ev bû. Ev tiştana bû. Erê. Niha di roja me ya îro de ew lîstik mane. Zarokê wê li derî çavê we. Te got kurkê me mihendis e wê dî jî ser erdê xwe û xwezaya xwe gund kar dike. Ev lîstikê wilo zarokê te bi te re ev lîstik te bi wa re parve kirin yan jî ev lîstik hê di vî gundî de mane ne mane weke gundê Berkevirê. Welle neman anha giş bûn ser telefona û el'ab çêbûn tişt miştê we rê. Ê me ew çaxê ev dema me ev tişt bûn. Û dema anha meselen telefon in, el'ab in, piskilêta siwar dibin zarok. Cacana ji wan çîroka dibêjim ez dibêm berê me me we rê dikir me we rê dikir. Bes wilo dema berê ez dibêm qey xweştir bû ji a anha. Tiştê berê xweştir in ji anha yanî xweziya zeman vegeriya û tiştê berê giş vegeriya vana. Wexta tu dibêjî ew çîrok weke yanî bûyerê bi te re çêbûyî lîstik ê ku me ayîne ser ziman. Wexta tu ji war dibêjî yanî xwe tevlî te dikin yan jî dibêjin ev têlefon û ev tiştên ha îro piskilêt yanî ji me re pêwîsttir in. Welle. Tu bê bersiv dimînê di navbera xwe û zarokê xwe de wilo. Yanî ê em zarokêm ana zarokêm ji civakê hez dikin, ji şêwrê hez dikin, yanî li me re guhdarî dikin, îhtîrama xeynî xwe zanin, a cîrana, a apa, a aîlê yanî vî tiştî zarokêm dikin. Bes ana zeman hinkî xeyrî bes hinek însan hatine guhertin hinek jî wek xwe berê jî mane. Belê. Di roja me ya îro de ji xwe te got dayika min min Yanî xwe fedayî kir. Me jî pirs kir, dibêjin jin apa te jî li cem te ye. Dikaribî hinekî behs bike yanî. Û me dît jî yanî ew jî bi temenê xwe mezin e jî hem jî li ser doşekê ye. Dikaribî bêne ser ziman ji me re. Dibê ew jî ji mala bavê min e, dibê metka me. Emrê wî sedsal bes ez wê hiltînim datînim ez xwarinayê heta bi cana bi kevçiya dixim devê dijî wilo teban dibê ji ber emrê sedsal e. Yanî her tiştî wê çûye, çavê wê, guhê wê. Welle bavê min û ca min jî yanî şîret min dikirin û ez derim wê dera jî terbiya wan jî û ema ez derim wir jî ya tê ew tên vê de min dibînin dibêjin metka xwe miqate bê dibêje guneh e ew jî yanî her tiştî wê nemayî dibê tu lê miqate bê û tê xizmetayê bike heta dawiyê. Û elhemdulillah heya niha ez karim mistqedînim ji xwe re Yanî bi çi hayî be ez vê pîrê xwedî dikim. Wey saeta te xweş. Ji xwe yanî em bi hevdû re tiştekî herî balkêş e ku em bi hevdû re yanî em hinekî bikine cihê pirsê de jî yanî çima niha li cih na jê hinek dayikê xwe tavêjin û hin jî wa dibine cihê daril'ecezê yanî gelo ev xizmeta ku ji bo vê xitiyarê te dikê Û ev fedayiya ku tu ji bo wê dikê baş e wele em dayikê xwe bavêjine Daril-Ecezê? Na wele bavê min û cam jî terbiya dane me elhemdulillah li gor wê terbiyê wan şîreta min şîretên min dikirin digotin ji xeynî xwe re baş bin hevalê hevalê xwe bin hevalê cîranê xwe bin ji cîrana re baş bin bera nav û dengê we hebe yanî kes ji we nexweş tune be alem giş ji we xweş bin Elhemdulillah heya anha ji pîra xwe miqatemê û Xwedê Teala riyê min spî kirî înşallah heya dawiyê ji wê wa bê û vanê vî karî dikin wela vanê vî karî dikin ez ji wan nexweş im ez ji wan ne razî im kesê vî karî dike yanî ji bo axireta me re jî baş e ça yanî ne ev dinya tenê yê ça rodimê hen dinyak dinê mihasebe li wê dinyê heyê yanî wexta me re nexwe zilmê bike me re çikê bike li wê dera Xwedê Teala me re dihesibîne û wexta me re karê baş bike Xwedê Teala jî me re tişta dinivîsîne, me re zinûbê me re tiştek yan tiştek hebe ji me re dixefirîne, hesenatê me re çêdibin. Erê welleh. Dibêjin dibê yek ji xesûwa xwe re yek ji dayika xwe re çawa bê yek pêşeroja xwe de jî ti car astengiya nabînê. Ez jî dibêjim te, ti her hebê çi tiştêyek li ji bo vê dinyayê bikê jî dibêjin li axretê jî. Her tim yekî liqayî tiştê baş jî bibê. Ji xwe me pirs kir got zanê helbesta jî bêjî. Dikaribê helbesteke temaşevanê me jî dibêjî em ê kêfxweş bin. Ka welat, ka welat, kê ew xwar, perçe kir, xist bin dest, kî xwînmij, kî xwînrij, kî serdest. Kê em kirin koledar, kê pelçiqan gul bihar, bi mehan û bi salan em dijmêrin bû hezar. Me rawestand bi kesîrî, bi feqîrî, bi gerdenxwar. Erd ji me dizîn bi rengê rêvî weke tîrmar, bi me dilîstin, bi me vekirin gund û bajar, bi me vekirin hind û sind û quds û zefar. Ka welat? Tu li milyona çav vekirin piştî xewa bi sedsal, tu li dengê wan tije kirin her çiyan û her newal. Xwendekar tev de rabûn dîroka ristimê zal, ew rabûne ji bo doza me dijî xayîna û neyar. Vegerînin erdê şêrîn tev herdu çemên zelal, guh medin kesên islahîn ew ranakin ji kurda tal. Ew Apo ye serokê me ê şikand pişta xayîna û neyar. Wey tu her hebê, dest û dilê te sax bin. Bi rastî jî yanî ev helbesta te hem jî em vegerandin hiş û mêjiyê dayikê hem jî em vegerandin ku çawa insan te got ez ji dibistana xwe qut bûm min xwe kire fedayî jî bes hê jî ne şert e insan herê dibistana ne şert e Em bêjin timî em ê li ser text yanî tiştê mamoste bidin em ê ji xwe re wergirin. Yanî her kes ji cem xwe peyde dike, dest pê dike û heta di hiş û mêjê xwe de jî dihewêne. Pirsa min ji xwe ev helbesta te, te çêkiriye yan jî hineka gotiye te yan jî dayika te ji te re gotiye? Welle Carna jê min jî hinek helbest ji cem xwe çêkirin û hinek jî yê min ji kitêba ji şaira wan min ji xwe re ji wan digirt. Helbesta min kevn yanî hînê ez ciwan bûm ev helbesta hanê min hefz kir û heta niha di me jiyê min de yê. Û carna wilo min dixwest ez helbesta binivîsînim bes wextê min wan tune bû min zanîbû jî. Tê bîra min Hevalek hebû, jê digotin hevalê Cîhad ji Eyndîwarê yê. Yê xwe li seha Amûdê agir bi xwe xist wê çaxê. Wê çaxa agir bi xwe xist tê bîra min jî yanî min helbestek ji cem xwe min ser wî çêkiribû. Hê li bîra te ye? E, li vê derê kar dikir li mentîqa me û agir bi xwe xist wê çaxê min helbestek ser wî çêkir. Min ji waqe çêkir yanî. Ew helbest ku li cem te hebê hê te hinek jê hafiz kiribê dikaribê hinekî ji temaşevana re. Kev yek ji ê wê jî gotibêjê me kêfxweş bin. Heval cîhad can bi şewat dil demayê êşa welat. Heval cîhad gul vebûne hêzê milet pêş ve çûne. Îro çend çik tên bîra min êdî. Tiştê werî bîra te. Erê wala ev tê bîra min wilo min ser wî şe'r got helbestek çêkir. Helbestam dirêj bû bes niha doz. Yanî hino hino çawa wexta te çêkir tu dibêjê li bîra min e jî belkî heyecan jî bi te re çêbû te yanî helbesta xwe nîvrê jî hişt. Bi rastî jî yanî wexta dema helbest tê pêkanîn û bi rêk û pêk dibe wexta însan xwe divegerihê ji xwendina xwe ji her tiştê ku yekî dayî pêşiya xwe Yek dibêje ez ne dûr im êdî. Yani ev êm tiştê ana ji te Hêz û qeweta te yanî ji cem te ye ev tiştê ku tu dibêjî. Tiştê ana ez dibêjim ê berî 27 salan wan in yanî va 24 sal zêde ez hatim gund. Erê wele. Tiştê me yê kevn in yanî. Wele her bijî ji te re. Her bijî ji we re. Yanî ev qat tiştê ku te li cem xwe weke kesayet te bi xwe re peyde kirî, hê jî yanî li cem te hene jî, bi rastî jî ez te ji dil û can spas dikim, ez dibêjim tu her hebê, tu bixwazê di dawiyê de ji bo dayikê golmû te temaşe dikin, kes û Kesê ku li derve li kî derê bê ê ku li me temaşe bikin jinek e. Her dibistana xwe bi dawî jî yanî neçû dibistana xwe jî hem xwe fedayî civaka xwe, dayika xwe, kes û karê ku xwe lê girtî jî ew pêşwazî kirî. Tu çi dibêjî ji bo wî kesê li me te temaşe dikin? Walla silavê min ji her kesî re hene, bera tiştê baş timî bikin, bera li li bavê xwe, li dayikê xwe, li merivê xwe miqate bin, li cîranê xwe, li şoreşgerê xwe. Silavê xwe ji serok re dişînim, ji azadiyê jê re dixwazim. Silavê min ji gerîla re heye. Ji tevayî gerîla ji ber ew di nava zirûfê zor û zehmet de ne îro ji bo me vê jiyanê diqedînin û ez silavê xwe li milet gişî dikim ser serê û ser çavê min hatine ehlen we sehlen. Ez jî te ji dil û can spas dikim û ez jî nerînê te, helwesta te, ez destek didime vê helwesta te yî pîroz û em jî dibêjin bê Rêber Apo ti cara em nikarin weke jin em jiyan bikin yan mê bi Rêberê xwe re fîzîkî azad jiyan bikin û yan jî em dibêjin ti jiyan wê ji me re Dawî wê li jiyana me werê bêyî rêberê me, em bi rêberê xwe re azad jiyan bikin di rojê xweş û geş de û ji bo yê gêrila jî em wa ji dil û can hembêz dikin, silav dikin û em te jî gelek gelek spas dikin. Spas ji bo we jî bes dawiyê ez gotinek min heye her kes niha li wê li me guhdarî bike ev kesê ku xwe difiroşin û qumbela ji hevala dixin seyara di şoreşgera rê Wan şehîd dixin, ez ji wan dibêjim bera vegerin ser vî karê xwe, bera xwe nefiroşin dijmina. Ev kesana ji bo me kar dikin, ji bo pêşeroja me û zarokê me, ji bo misteqbelê van zaroka vî welatî bera vî karî ter bikin û nekin û kesê vî karî dikin jî dibê ge bên mihasebekirin ji ber yanî ev însananê şehîd dikevin însanî hêjan e, însanî Yanî heyata xwe kerisandine ji bo vî miletî. Gerek em jî li wan qate bin û vî karê hanê kesek neke û şaş nebe û xwe nefiroşin ji bo hinek pere. Erê wele ez dixwazim veya jî milet nas bike û ê yanî vî karî dike jî ekîd giş guhdarî dikin li dinyayê bes bira nekevin şaştiya de û xerabiyê nekin di vî miletî de. Ez jî te gelek ji dil û can spas dikim û ez dibêjim çi kesê ku rê berdayî riya xiyanetê ji xwe re hilbijartî li mû te heke temaşe jî bikin bila ji vê riya qerêj vegerin û kes û karê me ê ku îro di nava şoreşa me Rojava de em hemiya ji dil û can silav dikin. Kesê ku şehîd jî ketin ser destê ve kesê te dayî xuya kirin. Êdî em nikarina vê wa bêjin. Kesê xwe biçûçik bike xwe arzan bike Êrîşî ser milîtana bike ew hesab herwen wê jê ê xwestin û em dibêjin te her û her hebê, riya azadiyê wê timî berdewam bê û em jî mê li ber xwe bidin, kes nikarê roja me jî tarîf bike. Gelek spas. Spas ji bo we jî. Gelek spas. Yadê merheba. Ehle û sehlen. Çawa yî tu baş î? Sax bi. Yadê em karin heme ji nêz ve navê te nas bikin. Ayşe. Ser çavê min yadê Ayşe. Sax bi. Yadê Ayşe emrê te çiqas e, zarokê te çi Wele emrê min 54 sal in. Xwedê emir dirêj bê Rebbî. Çend zarokê te ne yadê? Sê keçik û lawikek. Xwedê emrê ya dirêj kê. Sax bi. Tu ji kengî ve hatiye vî gundî? Xwedê emrê min 15 sal bû, 16 sal bû ez hatime vî gundî. Heta niha jî ji xwe tu li vî gundî tu neçû yek cihê. Na. Dikaribî hinekî ji me re behs kî. Ji xwe me pirs kir, me got gundê Berkevirê bi rastî jî em hatin weke du gund e. Em karin em jî pirs kin yanî çima yanî her du gund dibê gundek çend eşîrê vî gundî ne gelek dibêjin gelek eşîr di vî gundî de ne û ev gund û gundê dî jî eynî gundekî tê binavkirin weke gundê Berkevirê. Dikaribê tiştê di ser gund jî zanibê ji me re bêjî. Yima di gundê du eşîr di gund de ne. Wekî dê ez nas nakim, du eşîr in. Û berkevir bi Xwedê ez nizanim. Hima ji ewlayê dibê berkevirê û ez nizanim çi mersela berkevirê. Ino ji ewil de ne hatime berkevirê. Ez nizanim. Yanî kevirê wê pir in wela? Ê kevirê wê pir in ma wekî. Kevirê wê pir in. Ê. Di eşîrê di vî gundî de navê eşîrê çi ne? Hîskanê. Hîska. Ê. Û ji wan re dibê mala Rihanê welleh îca waya maniya Rihanê jî ez nizanim. Ê. Yanî mala Rihanê ekî de ne eşîrek e. Ê. Bi navê Rihanê, bi navê dayikê yanî. Ê ew. Em ê wê jî îca ji dayik nexwe wê jî pirs bikin. Ya dê hema tiştê ev temenê te giha 50 salî. Dikaribî ji me re bênê ser ziman. Zor û zehmetiyê te dibînin çi ya? Dema berê we çi kar dikir, roja îro hûn çilo jiyana xwe bi rê ve dibin? Derdorê me jî hemî şînatî ye, hemî darê zeytûnan e. Hemû xêr û xêratê vî gundî ne. Te çi keda destê xwe di vî gundî de, te çi ked vî gundî de daye, te çi xêratê wê nakê rahiştinê de dikaribî ji me re bênî ser ziman? Xwedê min kulek xwedî dikirin. Min çêlek xwedî dikirin. Min îşeta xwe ji xwe re pê dikir. Eh. Û anha jî xwedê em bexça çê dikin û hema tiştê ku em karibin em ji xwe re pê derbas dikin. Eh. Yanî tiştê we hemî ji malê ne û bexça jî diçênin? Eh em bexça diçînin û ji malê ne. Eh. Û ji xwe niha ev cihê ez te lê rûniştîne jî ez dibêjim genim e. Cih e. Cih e. Maşallah hingî xwe jî forî ye. Me jî got qey genim e. Yanî erdê we jî di gund de heye. Çel dolim di erdê me çel. Çel Ya dê rojana dibê te behsa bexça kir ji xwe dibêjin bexça wan nakê. Dema berê ew qa keda we dîtî we kar kirî û nanê tenûrê û te got min dewar jî xwedî kirina. Bexça jî hûn diçênin. Her tiştê ku tê kirin jî dayikê me bi destê xwe çêdike. Û her tiştê ku yanî zarok ji mezinkirina zaroka bigire, ji cil şiştina zaroka, ser şiştina zaroka hemî tiştê ku di dîrokê de hatî kirin keda destê dayikê û teba destê dayikê jî tê de heye. Niha em çin cem dayik nexwe em ji war dibêjin ya dê we çi kar kiriye ya dê Dibêje hemû tişt me ji bîr kiriye. Çima ya dê ev tişt hatiye ji bîr kirin? Ê serê me re ne yanî tu bê serê xwe tu dîn ser bi Elîfê û wek mersela berê ew çûyî ma. Serê me re di teqe reqê de yî. Wê li vir gurmîn û li vir gurmîn hişê me re der heya me re tişta ji bîr dike can me. Ne mersela dê yanî hiş tu bê tu mirtah î me re ne mirtah e. Ya dê ji xwe te got bexçe û erd û van di nav niha me got me got yanî qey ev genim e. Yanî ev qa xêr û xêratê me di rojava de. Ceyê me, genimê me, her tiştê me li devê deriya. Û em diçênin û em di rajinê de jî cardî em ji bo mala xwe em serif jî dikin. Çima her kes dibêje dinya nexweş e, teqe req e û nizam çi ye. Çima em ji vî tiştî ne razî ne yadê? Em razî ne yuma. Em razî ne. Çawa em ne razî ne? Em bi di bin siyaha zarokê xwe de ne, a hevalê xwe de ne. Destê wan li ser me heye, anha ne ew banaya ma me li gundê xwe rûniştanaya. Em rûnediniştin. Yanî kesê me diparêzin jî em bi saya wan nakê jî li gundê xwe ne yanî. Em bi saya wan li gundê xwe ne. Derew ne baş in keçika min. Eh. Wexta anha ne ew banaya ma me li wê de rûniştanaya. Em rûnediniştin. Ê tu bibê nebê em li ser xwe ditirsin, em li ser wan ditirsin. Cibarî dinya we rê hatiye. Tê ez dibînim tu dibêje yûma jî. Yanî zimanê te tu ji pêkhatiyê erebî yan jî tu ji kurdî çawa? Ez ereb im. Tu bi koka te yanî pêkhatiyê ereb e. Çilo te zimanê te hate qulbandin? Em hîn çê nebûn. Erê. Em hîn çê nebûn. Em hîn çê nebûn û em hatin nav miletê kurmanca û em nav wan mezin bûn. Eh. Yadê ji xwe niha pirsa min yanî te got dinya nexweş e. Em dimeyzênin heş hemî pêkhatiyê di Rojava de. Kurd, Ereb, Çerkes, Ermen hemî yan dayika me yî ji pêkhatiyê Ereb Kurdî diaxivê. Yan jî dayika me yî Kurd xwe elmendiye zimanê Erebî. Yan jî dayikê me yî Çerkes, Ermen ew jî hemî bi Kurdî diaxivin yan jî bi Erebî. Suryanî jî bi Erebî diaxivin. Yanî ev ne tiştekî herî xweş e. Em hemî bi hevdû re bi lûxeta xwe, bi gotinê xweş em bi hevdû re din û distêne. Ev jî tiştekî yanî gelkî xweş e. Rastî jî yanî. Dema berê wexta ew xêr û xêratê ku ji gundê we diçûne bajêr û we ti tehm jê nedikir û her kesî ji gundê xwe derdiket çûne bajêr digotin gund nexweş e. Yanî di nerîna te de gund xweş e wele bajar xweş e? Na wele gund xweş nî. Yanî xêr û xêratê gunda jî. E. E na gund xweş e. E. Dayikna me hene dibêje em mihê carekê yanî em diçin ser kîlxaniyê xwe dixin li gund ka çi pê hatiye çi pê nehatiye. Wekî tirê em di bajêr de kêf kêfa me ye. Yanî sekna bajêr wela xwezaya gunda çiqasî ji ev dûre ya dê? Wela yuma ez her her roj gunda nadim bi bi beleda. E. Ez heya negerîm û heya bal pozê min nexê. Ez sebra min nayê, di bizinkê min hene ji xwe xwedî dikim. Ez li wiyalî wiyalî digerim qîza min. Wela sebra min nayê li bajêr. Riya em derin ji xwe re hebek xira ji bajêr dikirin em aciz dibin. Tewî ca e. Yanî dayika te kurd e wele bavê te? Bi xwedî dayika min jî kurd e û kalkê min. Kalkê te ji pêkhatiya re ser çava ya dê. Sax bi. Ya dê ez bînim tu min re diaxivî û tiştek destê te de hema tu wilo dikî wilo dikî. Ev tentene tu pê çê dikî çi pê çê dikî ya dê? Ez sicada çê dikim. Sicada ser sîxekê. Ev aniha destê te de sicade ye? Ev aniha destê min de sicade ye. Dikaribî dest bi karê xwe jî bikim hinekî ji te jî bielimin. Ev her çiqasî sicadek yanî cilka li mêjê her çiqasî bi te re dom dike heta tu çê dikî? Bi Xwedê dereng e. Ez çê nakim. Nav qolincê min dêşê ez çê nakim. Û ez anha mihlaniyê kurikekî layê min heye hebkekî bê cirrê ez çê nakim. Ji ber wî çêneke yanî biçûçik e û sekinênê xwe tavêje destê te. Dibêjin zarokê biçûk pisîkê malê ne. Carna pisîkê malê jî hebin xwe tavêje ta û ji destê dayika derdixin. Erê. Ev pişt sîx re tê kişandin. Yadê evên hem ser rûniştîne ez dibêjim te dî min got em ser narûnin cilkê li mêjê ne temîz in jî te got na ileh mê ser wan ne. Ev jî cilkê li mêjê ne ne her du jî. Ev jî te çêkirina û tu tayê xwe ji xwe badidê û tu wa çêdikî. Tu ji xeynî cilkê li mêjê tu çi çêdikê yadê? Kîskê Quranê ne. Yekî ji min dixwaze ez çêdikim û didê mêgê. Kê diyarî ya. E, e, e. Û Şohî, ma şohî weke vêya li pişta min. Ev tiştî wilo. Evana ez nizanim çêkim. Xwe bielî Ez wana ez ne ser ê sîxana. ez ê zirav çêdikim. Erê, belê. Destê te sax bê. Saxtir. Yanî rojane tu xwe bi va tiştê halo mijûl. Sîkê malê ji wê mezin bê, kurkê tu dibêjî, em nayên destê xwe jî bavêjin sîxê te û tayê te jî destê te dernexê û tu vî karê xwe dikê. Yanî di heyvê de çiqasî tu fêdê ji va tişta dibînî yadê? Ê min nefirotine qîta. Tu nafiroşî. Na. Tenê tu dikê diyarî. Xwe destê te sax bê. Saxtir. Ez te gelek spas dikim. Yadê tu bixwazî dawiyê de tiştekî ji temaşevana re bênê ser ziman. Ji dayikê got, Dibêjêm ne vala ne ji va sîxa re, ji cilika re. Tu ji bo wê va dayika çi dibêjî? Ew dayikana hinek li xwe danînin qîza min. Hinek ji wan nayê. Ê ê min ji Hinek jî nexweş in ya dê. Û ji qewla te hinek nexweş in jî hinek nikarin nexweş yanî in jî. Dayikê xwe jî îcbar bikin. Na milê wa têşin, baya. Hin jî dibêje me ji pêşiya da yanî destpêka emrê xwe de jî me çê nekirine min nizanin. Xwe jî naelimînin. Bes ê ku çê dikin berê çê kiribûn û deynane û îşê xwe jê nayênin. Ji bo wa çi dibêje? Ew xwedî ez nizanim. Bila dest pê bikin. Bila çê kin. E bera çê kin. Ê temam ya dê. Me tevn çê dikirin. Te tevn jî çêkirine. Me ê kona çê dikirin wexta li cem bavê xwe bû. Ew çasirê kona wana. E, ewanê reşî mezin. Erê dona dane dora kona. A wana me çê dikirin. Em yê bizinan çê dikirin. E. Eya dê ji bo yê temaşevana, ji bo yê dayika tu çi dibêjî? Silavê xwe ji kîr dişînî? Ez silavê xwe ji dayika gişaz dişînim. Êya dê silavê min gişa kê û û kêfa min ji gişar tê. Silavê te ji min jî nînin? Eh ji te re jî. Silavê min ji te re hene, ji temaşevana re hene. Û ji te re hene û ji gişar. Wey gelek spas ya dê te her hebê û silavê min û ya dê ji dinyayê sax re hene. A ji dinyayê sax re. Kesê ku li me guhdar dike, kesê li me temaşe dike û em gelek ji ya dê razî ne, me gelek tecrûbeyê xwe ji ya dê girtin. Em dibînin nava xweşiyê de xêr û xweşiyê em ji te re dixwazin ku tu her hebê. Yadê merheba. Ehla û sehla. Tu çawa yî tu baş î? Baş elhemdullah hûn sax bin û Xwedê Xwedê saxiyê û xêr û ni'metê bide me we tevdî. Amîn ya Reb. Ya dê em karin ji nêz ve heme navê te nas bikin, emrê te çiqas a? Navê min Hecî Emîna ye. Ser çavê min. Emrê min 80 sal e. Emr dirêj bê înşallah li dinê bê. Û ez va li hember we min wekî din. Ê tu li hember me yî toke kehrebekî yî maşallah. Hingî tu xweşik î. Ê de wela va va ya cem Xwedê. Va ne cem Ebdê. Xwedê Xwedê Teala hê jî emrekî dirêj û û di ronahiyê de înşallah tu jiyan bikî. Yanî çend zarokê te ne, tu ji kengî ve li vir î? Zarokê min elhemdullah deh heb in. Pênc qîzê min in û pênc lawê min. Maşallah Xwedê emrê ya dirêj ke înşallah. Ê li Elmanya in û ê li vir in û ê li Kurdistanê in. Xwedê hemiya bistirîne Xwedê tu we bistirîne. Ya dê em karin hê jî te nas bikin tu ji kengî ve li vî gundî? Ev 70 salê min li vî gundî. Maşallah. Emrê min 15 sal bû babo zêdeyê 80 salî ev 70 salê min li vî gundî. Çend sal emrê te çiqas bû wexta dizewicî? 15. Tu pazdehî de dizewicî? 15. Ya dê dikaribê behsa dîroka vî gundî. Te dî em hatin weke gundê Berkevirê mal jev dûr in. Dikaribê ji me re behs bikê çima navê Berkevirê ye, çend eşîrê wê ne, dewra we weke dayîk tê de çi bû? Wala ku em berê min ji te re gotî em sê eşîr bûn. Em her giş hîska bû bes sê qebîl in ha. Ev mala Rihanê û mala Welo û mala Gulê. Û elhamdulillah em giş merivê hevdû bûn, em cem hevdû bûn, dest û nigê me ji hev nedicemidî, me rokê bê xatiriya hevdû nekir, me rokê kesî ji kesî re negot, ne vana zilm li wan kirin, muxtar bûn, zilm li wan nekirin. Bes alem jî va sakîne rûniştiye, feqîr bûn, nan tune bû bi xwarana. Ji xwe re ew li muxtara vedhewiyan û elhamdulillah kîkan gişî di Berkevirê zilm nekirî. Li cîrana nekirin bextê cîrana kir. Berkevirê zilm nekirî ne heştahir û ne hec xelef û ne zarwî heştahir û ne zarwî hec xelef. Elhamdulillah giş merivê hevdû bûn kesî xwe ser serê kesî mezin nekir kesî nego em ji we hûn em ji we çêtir in. Elhamdulillah. Ya dê çima eşîrê wê nake hemî bi navê dayîkan e. Dewra weke dayîk hingî yanî û bi dewreke baş xuyaye û leyîstin. Jin ji mêra bêhtir bûn yan jî hêza jinê di wê demê de Ê wallah qîza min ez vêya ez vêya nizanim mala Gulê wê çaxê li Tirkî bûn. Navê pîrka wan Gulê bû û navê wan bû mala Gulê. Mala Rihanê wê çaxê ez nizanim li ber kevirê bûn wallah îca pîrka wan Rihanê bû navê wê kirin Rihan. Ê me jî kalkê wan Welo bû navê mala Welo. Belê. Ya dê li cihna em diçin bêhtirî xwe di nav yanî herêmê aşîtiya de. Go ji devê derî tên dibê mele filan kesê bav adiz dibê. Dibêjê çima tu bi navê min yanî tu nabêjê mele filan kes. Bine rehmetiya. Ca min rehma Xwedê li min ye. Rehmetkê bavê min çû rehmetê ez şeş meh. Min bavê xwe nedît. Got xelkê got mala Aliya. Got derketim orta gund sekinî. Got min got ê bê mala Aliya hûn ji ewledê min in. Ez ê zarokê xwe xeberê pîs da. Mala Sofî Osman e. Mal ne mala Aliya ye. Kes nebê zarokê Aliya. Ca min ev nav ser zarokê xwe hilanî. Neşt bê zarokê Aliya. Ê çima yadê me ne ew dayik zaroka tênê wa mezin dikê wa xwedî dikê yanî me li ser navê wê qey tiştekî Na got ez qebûl na got ez qebûl nakim xelk bê zarokê Aliya xelk bê layê mala Sofî Osman. Yanî li vir jî ew tişt hebûn. Erê hebûn. Ne tenê nava şîtiya. Na wa erê. Na wey me Çima bavik wilo adiz dibin? Ma çend Me ne zarok jî navbera dê û bav de çê dibin, mezin dibin, dayik wa xwedî dike, Erê dayik. ma bine qîza me. Mele mêrik ca xwe heft sala xwedî kir ez ji te qisetê vêya jî bêjim. Belê. Çû cem mele got ca min salkê du sala min xwedî kir ez ser niga ketim ez ber desta derketim got ev heft sal ez ca xwe xwedî dikim. Got tu heft sal ca xwe xwedî dikir ne berberî gava gi bi te bi himil bû xwe ji vê kêlekê qelban bi vê kêlekê. Be taba dayika hey ji ewledar re. Îca ewledê baş hene û ê xerab hene û ê Dayik taba dayika ji a bava bêtir e. Kezeba dayika bêtir ji a bava sib ser ewele da vey. Rast. Erê. Û goyek ji derve jî tê mela dayikê bav jî aciz dibe. Ê baş e ev gund hemî bi navê dayikê di eşîrê de ev nav rakiriye. Ez gelkî kêfxweş im. Ê ya dê Ez di gotina te bi şekir nasekinênim, ez ê çime cem xwişka xwe jî ez ê werim. Dar. Merheba. Ser çava. Çawa li baş î? Wele elhamdulillah sax bê. Hûn çawa nî? Wey sax bê gelek spas. Em heme ji nêz ve te jî nas bikin navê te. Navê me Nîzam e. Ser çavê me. Ji gundê Talikê bûm, ez hatim gundê Berkevirê zewicî. Be. Nîzam. Nîzam. Navê te Dayika te ev nav te kiriye, bavê te? Bavê min ev navê min kir. Bavê te li te kiriye. Navê te nav dinê bê înşallah. Çend zarokê te ne, emrê te çiqas e? Emrê min 45 e. Pênc zarokê min in. Du keçik û sê lawik. Xwedê emrê te dirêj ke. Rabbî. Ji xwe tu ji gundekî dî hatî vî gundî. Dikaribî heme ji me re tiştê yanî te ev zarok çawa mezin kirê, Te çi tab, ked, zor û zehmetiyê te çi bûn bi wa re? Heta roja me ya îro dikaribî ji me re hinekî hema bînî ser ziman. Xwedê min zarokê xwe elhamdulillah min gelekî bi nîzamekî wan xwedî kir. Paqijiyê de bi nîzamekî wan xwedî kir. Wan mezin kir. Teban ma zehmetî heye. Çaxak biçûk bû tu bikine ki mere dite'eb di ber wan de, mere wan heya bi firê dixîne, mere dite'eb, dayik dite'eb. Bes hema çi ane gelekî ez bi ser wan ve me. Ana zarokê min tu bawer bike ez û zilamê xwe tenê li hindir im. Her sê xortê min esker in, ne li malê ne. Ez gelekî ji bo wan diezibim jî. Yanî ji vir e. Eh li vir e. Erkê parastina xwe jî dike. Eh nav herekê de nav kar de ne. Ê çima ditirsê? Ê dayik gezeb e. Ez gelekî ser wan ditirsim. Bi rastî jî yanî gotina te ez xut nekim. Yanî ne çêtir e ku herine Ewropa. Ne çêtir e ku dayik timî mêldar bê, bigirî ser wa û dûrî wê bin. Ev niha te diparêzin, rûmeta min te diparêzin. Gerek e tu netirsî ji vî tiştî. Belê, gezeb e. Çi xwe dî biparêzî bes gezeb e. Yanî ez nikarim ser wan netirsim. Ez wer di xofa wan de me. Niha wexta tu çê cihekî, tu çê cem dayik nedî, tu bi dayikê xwe re sohbet dikî, Timî tiştê ku yekî dayî ji bo vê axê, yek pê serbilind e, yek kêfxweş e. Pê serbilind in, Çiqasî serbilind pê dilxweş in. Em zanin karekî paqiş e, karekî welatparêzî ye, karekî serê me re ji ber bilind e. Bes hema xof jî tê de heye. Ji te re a rastiyê bêjim. Xofek jî tê de heye. Ê ev e dilê dayikê ye. Dilê dayikê ye belê. Dayik e, tu zanî çi xwedî bi ser kezebê de helak. Xwedê dilê te reht nehêlê ti caran inşaallah. Sax bi Rebbî. Wekî tirê proja wê di vî gundî de tu dayikê di vî gundî. Xwedê em elhamdulillah em cîran in, ahlên meriv in, em giş dora hev in. Yanî di şahiya de, di tengaya de em giş bi kêrî hevdû tên, em civatê me digerin, em gelkî kêfxweş bi hev re. Gelekî bi kêf yanî wilo heqê qehr, kerahî cem tune ye. Em giş wek ê malekê ne. Ê derdora hev giş wek ê malekê ne. Civatê me digerin, em meselen bi hacetî hev dibin. Tengayak çêdibe em giş pîbarî hevdû radibin. Yanî qedandina di navberê dayikê me çilo qedandin çêdibû ew jî hê di roja me ya îro de bi we re maye. Belê yanî em gelekî bi hev re kêfxweş in. Gelek spas. Ez ê çime cem Yadê jî. Ez ê dîsa vegerime cem te. Yadê. Hayat. Ji xwe dibêjin Yadê zanê çîroka bêjê. Û deq jî ser destê te hene. Em pêşî çîrokê tê ji me re bêjê wele em pêşî herine cem deqê ser destê te. Bêj min çi Asil tu yî ha. He? Asil tu yî. Tê çîrokeke me bêjê wele em pêşî behsa deqê ser destê te. Ez ê çîroka we bêjim. Min got la me got em ê çîroka Mela Nasreddîn ji we re bêjim. Yahûdiya şirût avêtin ber melê Bisilmana. Got ê tê dernexin wî serê wan şik. Ma dora Mêrdîn. Mela Nasreddîn şaşka xwe da serê xwe li kerê xwe sar bû got zerim pêşiya wan kuro wê serê te jê kin bira serê min jê kin. Got ku wan bêje ez ê jî bêjim. Wela Mela Nasreddîn got hat got ka melê Mêrdîn kî ye got ez im. Kerê xwe sar bû çû. Got berê bi Xwedê bi ku de yê? Got çira xwe vêxist berê çirê reş bû. Çira xwe vêxist got berê vê çirê bi ku de yê? Got em nizanin. Ê got ez ku zan berê Xwedê bi ku de berê Xwedê bi hewê bi dor de. Govaya çû. Got çend stêrk li ezmanan? Got wer destê xwe pûrta kerê min bijimêre û got ez ê stêrkê ezmanan ez bijimêrim. Got ma em karim pûrta kerê te bijimêrim. Got ma ez karim stêrkê li ezmanan bijimêrim. Me çûrkê Mela Nasirdîn ji wan digot. Mela Mela Nasirdîn şîlmaq ekser çavî wî dilê xist. Got ewr ji got gava ewr birûska di got ji deng ji ku tê? Mela Nasredîn şîlmaqek lêxist got, Sewta sewtê ji destê min hat ya ser çavê te hat? Got, Ez nizanim. Ê got, Dar. Serê Mela Nasredîn jê nekirin û çû. Mela Nasredîn melê Mêrdîn bera derxist. Erê. Ya dê ji xwe wexta te destê xwe wilo kir te çîrok got. Min sê deq ser kefa destê te dîtin. Me bi dayikeke xwe yî dîr jî çêkir eynî ev deq di nava destê yê de bûn. Ya dê çima sê deq di nava destê te de ne? Kî ji te re deqandin? Ez? Min ji te re got min deqandin. Ji mirê min ji xwe re. Te ji min re got bes ji temaşevana re bêje. Ji mirê min li hev bi zarok bûm. Li hev bi hewiyan got bê deqal vir xwe kin ji bo hewî neyê ser me. Û min jî ji xwe re her sê deq li vir kirin. Min got ê min ji bo hewî neyê ser me. Erê. Min zarok bûm bîr nedikir. Erê. Vê ceya bo her sê deq dîtin nego ez ê kime sisê ve sê deq destê te de ne. Na na. Nego te da. Na ya bo nekir. Nekir sisê û nekir ne yek. Ya dê bi çi deqandin ev bi çi deqandin? Ya dê şîrê pîreka. Ê keçika. E şîrê keçika û ew reşka binê beroşê ba ya. Ew dibêjin dûmane çirayê. Ew çira ava dikirin. Îca ew ê ariyê li li wî ji xiradî digirt û ca dadanin ser û didiqa. Erê erê. Ha, şîrê ca keçika. Erê erê. Ha, ha. Erê. Ez ê dîsa werime cem te. Ha. Em dîsa hatin. Ji xwe me got proja wey di gund de, te got proja me jî ev e, tu dîsa bixwazê Hûn bixwazin projeke xwe di vî gundî de çêkin. Me mijarê çandiniyê jî me bi dayîker çêkir û derdorê berkevirê jî hemî şînatiye. Tu ji bo yî kes û kesê ku li me guhdar dikin, kesê ku îro temaşevanê ku li mû te guhdar dikin, tu dibêjî sê zarokê min jî di nav erkê xweparastinê de ne û me diparêzin, rûmeta me jî diparêzin. Kesê ku dibêjine zarokê xwe jî ser vê axê nemînin û li benda wan e heta têlefonekê ji wan re lêxin yan jî dayikê we rehmet jî dikin bi dayikê xwe jî nehsin. Xortin jî hene li derve bi hisreta rojava ne ku vegerin jî nema bi dest wa dikevê. Tu ji bo wî va kesa çi dibêjî? Xwedê ez çi dibêjim yanî ez çi dixwazim ez bêm hema Xwedê Teala cî û warê me xweş bikiraya û eskerê me û şervanê me gişî biparêz ya Rebî. Heçêk çûyê xerîbiyê lo cîwarê xwe vegerin. Fî'len jî êk çûne xerîbiyê bi hesretiya cîwarê xwe ne. Gelekî nasê min, merivê min va ez bi wan re ştexilim. Telîfonê ziwan ji texin wellahîn digirîn. Digirîn dibê ka ew roja em bivînin em werin vegerin welatê xwe. Di hebûnê de ne, di xweşiyê de ne, di paqişiyê de ne, yanî di heyatek xweş de ne jî bes bi wê heyatê ne razî ne. Xwe yanî xweziya xwe bi me tînin. Xweziya xwe gelekî bi me tînin. Û îşallah îşallah em jî warê xwe narin û wê serkeftin a miletê Kurd be. Bi saya şehîdê me û şervanê me û zarokê me û bi saya fikr û ramanê serokê me. Em îşallah em jî warê xwe narin. Em jî te ji dil û can spas dikin û em ji hemî temaşevanan re jî silav û rêzê xwe dişînin. Ji hemî dayikê ku li vê derê li benda zarokê xwe ne, bi hesreta zarokê xwe ne, zarokê ya li kû dibin bere bibin dayik dayik e. Li Ewropa bin, li kû derê bin ê ku dengê me diçê wa nake, dilê dayikê xwe reht nehêlin. Di xêr û aramî û jiyaneke xweş û bi dayikê xwe re jiyan kirin. Ti cara pişta xwe nedine dayikê xwe, em jî dibêjin malî ava, saeta te xweş. Gelek spas. Sax bî gelek spas. Yadê em hatin cem te. Wey tu sax bê. Em dibêjin dest û dilê te sax bê. Te her hebê yadê. Te ji me re çîrokek jî got û te behsa dîroka gund jî kir û em jî kêfxweş in ku her eşîreke di vî gundê Berkevirê de, gundê Berkevirê gundekî bi rastî hem qudsiyet e, hem ziyaret e, hem jî mezelê şehîdê me jî lê heye. Et'abê Berkevirê gelek e. Em jî dibêjin te her hebe ya dê. Et'abê Berkevirê. Em çiqas ji bo yî Dilkevirê bêjin. Evdela Oca Apo go go ê destê xwe ber Berkevirê dirêj kesî wî destî jê kir. Ewî zanîbû Berkevirê çi dikir. Destê Rêber Apo sax bê û tiştê Rêber Apo yanî mane û tehlîl jî kiriye hemî di cihê xwe de ne û em jî Rêberê xwe silav dikin. Ya dê tu ji bo yî kesê ku li mû te guhdar dikê, temaşevanê ku mû te dimeyzênin, me dibînin, tu ji bo yî wana kê çi dibêjê, silavê xwe ji kî re dişiyênê? Kerem ke. Ez silavê xwe ji bo gişan dişînim. Serok Apo re û ji navê wan ji bîra min çûn. Nizanim. Oh, Mezlûm Dogan re û ji ez xwe zanim ez navê wan nizanim. Ez silavê xwe ji wan gişan dişînim û silavê min li wan ki û bê em xweşiyê Xwedê xweşiyê bide em xweşiyê dixwazin. Amîn. Ah, xweş Xwedê Teala me dixanîkê me dibistirîne. Em sitirîne. Em sitirîn înşallah. Û Xêre ve li hinge em sitirîne. Xwedê ne teyarî wî rabin, bira Îsraîl pê rabin, em ji xaniyê xwe dernakin. Bira em di xaniyê xwe de bin, bira xaniyê me bi ser me bixin. Em dernakevin. Kesê ku kesê ku ji xaniyê xwe êrîşî xaniyê me bike em jî jê re çavê xwe nagirin. Aywa. Destê te sax be ya Tiştê ji dê me te bê her em hebê. teqsîr nakin. Tiştê ji me nehat ine lillah we ne ileyhî raciûn. Me wekî din. Temam ya dê. Em jî te ji dil û can spas dikin. Em dibêjin tu her hebê û malî ava. Malê te Gelek ava. spas ya dê. Hûn ser çava hatine. Ser û çav nêşt. Belê temaşevanê hêja û delal em îro li gundê Berkevirê gihane dawiya xeleka xwe hem dîroka gund me bi saya dayikê xwe di gund de me sererast jî nas kir. Yanî gundê Berkevirê sê gund di zikê hevdû de bi kevir hatiye naskirin, dibêjinê gundê Berkevirê. Ema eşîretê di vî gundî de jî her eşîrekî jî bi navê dayikekê hatiye binavkirin. Bi rastî em jî kêfxweş bûn gundekî hem xêr û bereketa wê hem jî weke qutsiyetekê hem jî şehîdlika şehîda jî lê heye û hem jî eşîrê di hundirwê vî gundî de jî navê dayikê rakirine û maya zindî jî heta roja me ya îro em ji temaşevanê xwe jî spasiya wa dikin ê ku hemî li me temaşe dikin em dibêjin em li vê derê xatirê xwe dixwazin heta gundekî dî heta bi dayikne dî re û bimîne di nava xêr û xweşiyê de niha jî bi xatirê we.